Hejan, bi giştî li ser rewşa bazaran ka dê çawa bîtin û van rojên Erefatê hindek gazinde hebûn bi taybetî piştî bazarê Çelê Dihokê beşekê wê sotî ku li beşê dî tişt hatine girankirin yanî xelkî amaje bi vê cudahiyê kir eger çend hezarek jî bin dîsa gelek e. Ji hêjayê Îsmaîl Mihemed qayimqamê Dihokê dipirsim bi giştî li ser amadekariyên cejnê. Hêjayê Îsmaîl gelek bi xêr hatî serçava. Amadekariyên cejnê bi taybetî li Dihokê bi çi rengî ne? Xwedê hemî amadekarî yê hatine kirin bo cejna Remezanê wekî plana emnî hatiye danan ji dayê polîs û asayîşa bergirî şaristanî û hatinoçûnê ve her hosa tîmê me yê wekî dibêjin rêveberiya geşt û gozarê jî amadeya xwe kirî bo pêşwaziya geştyara ve و layê dî jî ve tîmê me yê dîvçonê yê qaymeqamiyê berdewam seredana bazarê dikin. Ez dibêjim ta evro ke me çar lijneyê teyîn wan her çar lijna nêzîkey 808 seredanê dikirîn bo bazarê û dîvçona qualitiya kelopela jî ka kirî û her wisa dîvçona bihayê kelopela jî. Taybetî jî piştî ew du moçet hatîne belavekirin cumûcoraka gereka zor keta bazarî. Ez çim bijim pênc beramber bazar hind hate ewdî kirin yanî cumûcolayî zêdetir lê hate kirin. Û van seredana jî em şayne li tîmê me nêzîkey 2210 kîlo gramê yanî ji nav çû taybetî dihî jî wekî heve me amaje pê kirî 1200 kîlo şebalota hatine desteserkirin û ji nav birin. 80 huşdariyê hatine wan kesa ev ê serpêçî kirîn û du pênc sizazan jî ket hatine bo wan ciha ev ê serpêçiya çi bihayî kiribe an ya kualatiyê kiribe. Baş ev e behsê rojên Remezanê bû û bazarkirinê bû. Em behsê amadekariyên qayimqamiyetê bikin bo rojên cejnê. Çi amadekarî kirine? Qaymeqamiyê wekî me amaje pê kirî layenê emnî ve karûbarê xwe encam dayî û ew ew wekî dibêjin plana emniya hatiye danan. Layenê bazarî jî ve çavdêriya bazirganî dê dîvçûna bazarî ketin heker hebitin. Her wisa tîmê yanî geşt û gozarî jî di pêşwaziya geştyara ken û û hotêl û hemahengî li gel rêveberiya geşt û gozarî her wisa li gel Komala xwaringeh û otêla jî amadekirin bo pêşwaziya geştyara û li tîmê bajêrvaniyê jî hatine amadekirin her wisa li rêka çavdêriya bazirganî jî plana danayî bo nobedariya xudanê di firnê semona û nanî jî ku vekirî bin rojê cejnê jî de. Baş e. Ji bilî firnan aya restoran, çêştxane dê li Dihokê vekirî bin di rojên cejnê de? Belê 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 dê divekirî bin dê ew jî divekirî bin ew plana hatiye li gel geşt û gozarî ev ê serekî dê hindek yê divekirî bin çunku her wisa jî me agadar kiribûn berî nûke jî ew restorantê divekirî di heyva remezanê de lazim e divekirî jî bin rojê cejnê jî de. Baş e. Hêja Îsmaîl hîn çaverê hatina rêjeyeke başa geştiyara dikin ji ber ku pêştir jî geşt û gozara Dihokê gotibû Wana digel 14 kompanyayên Iraqî wekî gotûbêjrekê kiriye bo înana geştyarên zêdetir ji xwarû û naverasta Iraqê li ji ber demsala xandinê ye. Ew çaverê nakin hejmareke zêde ya geştyaran bihêtin. Çaverê çi hejmarekê dikin? Xwedê ez neşêm jimareka wekî dibêjim dirist bidem bes pa wek amadekariyê hatîne kirin wekî te jî amaje pê kirî îhtîmala wan e ezmûn hebin. Bes li dîf ewê min yanî ez zan dê hinde grûp li her ji dihî îhtîmale seredana Dihokê ken. Baş e. Mumkin e di rojên cejnê de baran bihêtin. Bo vê yekê hîç rêkar hatine wergirtin bi taybetî eger hat û behsa Xwedê neket eger lafaw çêbibît dîsa. Her şivê dî me hemî tîmên xwe yê di bergirî şaristanî, bajêrvanî, solîn, Nahiyê bi ser qeza Dihokê ve me yê agadar kirîn di amada başiyê de bin ku her heke Xwedê neketin her lafaweke hebit an her baraneke zêde hebitin ku li demildest ama demildest de em bişên çareseriyê bikeyn û dîvçûna van lafawa bikeyn. Îja Îsmaîl Mihemed Qayimqamê Dihokê gelek spas. Bi xêr hatî.